Dem baş bînerên ezîz, di bernameya jûra kitêban de îro kitaba William Saroyan ya bi navê Komediya Mirovahiyê heye. William Saroyan ji malbateke Ermenî ye ku ji Betlîsê koçê Amerîkayê bûne. Di sala 1980 de li Kalîforniyayê tê dinê. Gava Saroyan dibe sê salî, bavê wî rehmet dike. Diya wî ya belengaz ji neçarî Saroyan dide sêwîxaneyê. Saroyan tu carî ji dibistana fermî hez nake û 15 saliya xwe de dest bi kar û barê dinyayê dike. Gelek karên cûr bi cûr de dixebite. Lê xwesteka wî tenê nivîs e. 26 saliya xwe de digihije mirada xwe û kitêba wî ya yekem çap dibe. Her çiqasî ji ber vexwarin û qumarê jiyana wî berjêr û berjor bûbê jî, wî kariyereke ku 50 salî ya serkeftî û afirîner li pey xwe hiştiye. Ev bername bernameyeke taybet e ji ber ku cara yekem di jûra kitêban de em kitêbeke wergêr bi we didine nasîn. Wergêrê vê kitabê jî Aydin Rengîn e. Wê dema dawî de di nav weşangeriya Kurdî de cihê wergerê her roj bilindtir zêdetir dibe ji ber ku qedrê wê çêtir tê zanîn. Di zimanekî de çiqas werger hebe ew ziman weke ku hûn dizanin wilqasî dewlemend dibe wilqasî xwe dinasê û xwe dide nasîn. Aydin Rengîn sala 1977 li Nisêbînê ji dayik dibe. Beşa biyolojiyê li Zankoya Wanê kuta dike. Li Stenbolê dersên îngilîzî werdigire. Li Zankoya Artukluyê beşdarî xebatên kurdolojiyê, îngilîziya sepanî û wergeriyê dibe. Wergerên wî di gelek kovarên cihê de hatine weşandin. Her wiha wî gelek fîlmên sînemayê, belgefîlm û fîlmên karton wergerandine kurmancî. Wergerên wî yên çapbûyî, Komediya Mirovahiyê, Ji Hejariyê Berew Dewlemendiyê. Wergerên li ber çapê jî ev in, Charlie û Fabrîkaya Çikolatan, Weşanxaneya Lîsê, Rêgezên Civakên Azad, Weşanxaneya Lîberte, Erdnigariya Strabon, Weşanxaneya Azad, Rengîn niha jî li ser romaneke polîsiyê ya bi navê Bazê Maltayê dixebite. Saroyan di kitêba Komediya Mirovahiyê de dîsa balê dikişêne ser mirova. Di hemû kitêbê wî de ji xwe mirov mijara sereke ye. Lê vê carê li Kaliforniya bi bajarokê Îthakî em malbateke nas dikin. Malbatek navê wê Makolî. Makolî, malbata Makolî bavê wa çûye ser dilovaniya xwe. Birayê mezin ji ber ku kitêb di serdema şerê cîhanê yê duyemîn de derbas dibe, çûye şer. Xwişka wayê 17 salî bes dixwênê. Birayê wayê piçûçik ku em wî zêdetir nas bikin Homer 14 salî ye û di 14 saliya xwe de dibe semyanê malê. Lê telgrafxanekeke dixebite. Ji ber ku emrê wî gelekî piçûk e lê rewşa malbatê diyar e dîsê jî wî qebûl dikin got 14 saliya xwe de telgrafxaneyê bixebite. Homer danekî diçe dibistanê û danekî jî tê kar. Ji ber ku telgrafxanê dixebite em vî bajarokê piçûçik bi çavê Homer yek bi yek dikevine hemû mala de û li hemû sikaka, hemû kuçeyan, li hemû taxan em komediyê mirovahiyê dibînin. Lê ev komediya herî mezin bi şer ve hatiye girêdayîn. Şerek heye û li bajarekî piçûçik ev şer çawa bandorê li wa dike yek bi yek li hemberî şer çawa divê mirov bisekine û çawa disekinin ê li vî bajarokî dijîn hemû di nav destê saroyan de bi xwînera bi rehetî didê xwendin. Saroyan li hemberî şer e, ji xwe em bi hesanî karin vê rewşê bibînin ji ber ku jê fîlmekî dixwazin ku binivîsênê fîlm dinivîsênê dixwesteka wa de tiştekî wisa heye bila mijar şer bê lê bila fîlm şêrîn bê bila hemû kes karibe li vê fîlmî temaşe bike dibêjin Saroyan jî Saroyan dibêje tamam û dinivîsênê dinivîsênê lê. Fîlmê ku dikişênin ji nav senaryoya Saroyan çi li gorî dilê wa bê ew jê neqandine û di dawiyê de fîlmekî propagandaya şer dike derdikeve holê. Gelekî zoriya Saroyan diçe û Saroyan li hemberî vê dirûnê vê kitêbê dinivîsêne Komediya Mirovahiyê. Ji ber ku di hemû rûpelê vê kitabê de pirsa herî zêde cî digire ev e, Em çima şer dikin? Ew ê ku hûn dibêjin dijmin kî ne? Çima zarokê me dimirin? Li vî bajarî zêdetir weka malbata Makolê êdî jî zêde ne dewlemend in. Em kesekî nabînin di vê kitêbê de ku şer dixwaze ya da li gel şer e. Leşkerê ku di nav şer de ne jî di nav telgrafê ku ji malbata xwe re dişênin ji vê rewşê aciz in. Naxwazin şer bikin. Elbet ev şer di çiqas di di wê peyvenda romanê de cihekî sereke jî girtibê Saroyan tiştekî dî kiriye mezinbûna Homer yan kamilbûna Homer êşên kamilbûna Homer di vî şerî de bi hev re dane honandin. Weke tê zanîn zarokên ku zû dest bi kar dikin Zû mezin jî dibin. Homer jî yek ji wan kesên ku zû mezin bûye. Lê em ji mezinbûna wî zêdetir êşên mezinbûna wî, êşên kamilbûna wî jî dibînin. Homer 14 salî ye, rexekî dibistan, rexekî kar heye. Telgrafa dibêj hemû kesî re, lê telgrafek heye Ew telgraf birînayê û xasîne hêsan e. Di wê telgrafê de tiştên wisa têne nivîsandin. Li jor dibêje xanim filan kes, li bin wê navnîşanê dide filan navnîşan û li bin wê jî digihêne beşa dezgehê şer bi xemgînî radigihanê te ku kurê te filan kes şehîd ketiye. Homrê belengaz gelekî ji birayê xwe Markus hez dike û Markus jî li şer e û belkî rojekê telgrafek were go birayê wî jî weka gelek kesên li wî bajarî şehadeta xwe bi dest xistiye. Di daviya kitêbê de em tiştekî nêzî vê dibînin. Lê tam nayê hişkerekirin jî. Saroyan bi zimanekî gelekî sade, zimanekî gelekî basît, ji peyvê lîstikên peyvan dûr ev roman honandiye. Tu dixwînê û tu nav rûpelê wê de nizanî çawa derbas dibe. Hema ez bêjim weke min di di rûniştina de ev kitêb bi rehetî xwend. Kitêb gelekî bi rehetî tê xwendin. Helbet zimanê saroyan ji xwe wisa ye, bû vê deng daye dinyayê. Lê serkeftineke dî jî heye. Wilqasî xweş hatiye wergerandin ku wexta mirov dixwînê tu dibêqijê ev kitêb cih cihan bi kurmancî hatiye nivîsin. Aydin Rengîn bi vê wergera xwe weke ku li kurdî kiriye malê kurdî ev kitêb û bi cihan de jî ji xwe Tama wergerê jî tu jê distênê tu ji wê jî nabe. Ew balans gelekî muhim e di karê wergerê de ku Aydin bi serkeftî ji bin vî barê rabûye. Wî li zilêm bi awayekî fêmbarî, sempatîk, her wiha bi xezebeke gundiyane ne tenê li dijberî zilam, lê dijberî cîhanê, li dijberî nexweşiyê, êşê, tenatiya xwe dinihêrî ku ew heta niha wisa lê nehatibû. Mêrikê dikandar ji xwe aciz bûbû ku wî ew dikan li Ithaca, li Kalîforniya bi 7000 mîlan ji malê dûr ava kiriye û li hundirê dikana wî kulîçeyên bi mewîj nînin. Ew tiştê ku wî kurikê nexweş dixwest nebû. Mêrikê dikandar kurê xwe nîşan da û bi zilamê mişterî re peyivî û got, Sêv, porteqal, şekir, mûz lê belê kulîçe nînin. Ew kurê min e, sê salî ye û sipî sax e. Ew ji gelek tiştan dixwaze. Ew sêva dixwaze, ew porteqala dixwaze, ew şekir dixwaze, ew mûzê dixwaze. Ez nizanim ew çi ji min dixwaze. Tu kes nizane bê ka ew çi dixwaze. Ew tenê dixwaze. Ew li Xwedê dinihêre û dixwaze. Û dibêje ka vê û ka wê. Lê ew tu carî memnûn nabe. Her dem dixwaze û her dem li xwestinê difikire. Ma wê Xwedê di ber wî re be gidî? Ji xwe her tişt dayê, cîhan, tavik, dê, bav, xwişk, bira, xal, mixaletî, xanî, cotke, sobe, mase, livîn. Xwedê her tişt dayê. Lê belê tu kes ne bextewar e û her kes wekî kurikê bi şewbêketî dibêjin kanî kulîçeyan, kulîçeyên bi mewîj. Mêrikên dikandar ji bo bêhna xwe berdê hinekî sekinî. Gava ku wî bêhnek ji xwe berda, wî ji zilamê mişterî re got, Heyran, kulîçeyên bi mewîj û filan û bêhvan nînin.